تعمیرکردن تنبوران هنرمندی جوان نبیل دمیرل پیشی تنبورین کهند داهو و دوره دست به تعمیر وان تنبور و جورین کو دایه هف دکر. گلک سالین درش تعمیر وان انسترومانان کر و جالی کی وجه هنر آخه پیکانی. ناوی من نبی، باش ناوی من دمیرل. از حرم سمسوره ما لکولکی کاخته. پشتی 13 سالن از استانبول ما 8 سالن جنال تقسیم تونل ما 4 سالن جانامل سر چکرنا آمورا از بوان مشغول بیم و جانا خوشوسا دومینم نا کاری مل ورا تنی نه چکرن لحوا من حس کرنا من ج آموری که بریدا چکرین یک 6 سالی بروی işte 3 سالی بروی وسا تنبورتین ام دبیجین اگر 3 سالی بروی اف تنبورا چکرینه yani havcıyam bişki servan biskrin ka çava çe bunu ka darevan beri çene li derdora کی dibihîze tembûrên xwe yên kevin jêretînin û tembûrên di destên wî de jî çi qas diçin zêde dibin. Di destên wî de gelek cûreyên bexleme hene û temîr, rûkirin, cîlakirin, perdekirin û têlkirina wan dike. Di stûdyoya xwe ya biçûk de ji me re behsa vê demajoya temîrkirina bexlemeyan dike. Hosta Nebil, van kodên saz û alavên din yên giranbuha tîne bahev û ji nû ve rih dide wan. Amûrê kevin cor bi cor dikevin dest min. Yekemîn kareke serman dikim li kora wan meze dikim, li bistiyê wan meze dikim. Heger evna paqij bin tu tişt pê nehatîbe yani xwar nebiye û nekevçiye ez vana servan pir disekinim yani evna tu qet min nedît ekevin ke dest min ji wexta ki qediya û kêfa min ji bêra nehat. Hemî ew tembûrna, hemî ew sazna ez dixwazim her tim li vir bin. Hosta Nebil dibêje ku ew ê bi eşqeke mezin û salên dirêj vî karî bike. Em gomalakê çawa lê dixim? Gomalak siftê hewcê ser vî tembûrî eger cilê berê hebe yani jî ew jî gomalak be hewcê wî paqij bikî. Piştre tu bişewtînî, pişta tu zimparayekî, pişta tu bêjin rûn, zimpara rûn tu bikî. Xeynî wî ki ewa te tam paqij kir wexta gomalekê dibe. Gomalakê piştî gomalakê siftê em ew ê dixim badem yağı ji ber ku ew cihê kûn tijî dike yani paqij dike wana ve dike tenê gomalak dike ver. Gomalak jî tiştekî natural e ne kimyasal e. Ewa dibên kezik Hindistan ji me re tê yani Kurdî bêjim fişqiya ew ê kezik e Xuda ji we razî be ew heye ew tune bûya yani ew cîla nedibû. Ew tembûr ya hevalekî ew jî li Almanya dijî ewa li Elazîzê malbata wî li wir dijî çû bar papîr û kalkê xwe ewa hanî got tiştek ji dertê vî ez dixwazim dîsa nûva çêkin me li karê yekemîn li kodê nizekir yani evê ti derbe nexwariye yani ne keştiye ne vebûye salê wî emrê wî sî ye yani bi zanîname ev darê tuyê ye biskê wî jî ev e Gürgen nakarekel servî bixebtim yekemîn qapak ez ê bêxim ser. Xeynî qapaxê em bêjin
guk ji ber ku va berê da tembûra dirêj bûye. Yani na ez ê bixim sê têl. Ji ber wê ew nabe, ew pir mezin e. Na ji gorî sê têlê ez ê xeynî vê guka lêkarbînin. Piştî ra derî ew ê kodê em ê ji zimpara û xeynî wê cîla û gomalak em ê servan bixebtin. Pişta du saat ev veren li ser skevê ev ê perda ez ê çê bikim. Pişta jî êşik dimînin o gukê wê pişta jî em ê lêx. Ev sazên kevin ku gelek stranên evînî û destan pê hatine gotin û îro ku bêkes mane bi destê Hosta Nebîl ji nû ve bi rih dikevin. Îro ji gelek deverên cîhanê gelek hunermendên cuda van enstrûmanan jê sîpariş dikin û ew jî ji wan re çê dike û dişîne. Karê min li vir e wisa ye, yani tembûrê tên ji ser van ji kêf ji aşk ve hasret heye di darê wan de, di bîna wan de, ew jî me kêf xweş dike. Yani ew jî me re bes. Her enstrûmaneke ku ji destên Hosta Nebîl derdikeve, dikeve ser rê û ber bi macerayên nû ve diçe. Servis yani. Tabi millet interneti ve ser interneti mera adresti. Em adresi haldırdığın servis arabesiye me neva İstanbul'u da her köşe bucağı da yerin. Mahalle mahalle, semt semt, mal mal. Halde top tıkıntının o halı sanatını kontrol ede derbastı ben. Fren makineye beşo deterjanayı hazırdı be. Makineye de derbastı ve özellikle makine yalnızda dev yek fırtı khahane. Seyhav bında haşt hab lser. Wisleri de dikevi hatta ne soneti. Kahveleri vakum makinesi. Ana pıntı, çamur, halı, leke, çiki hebe. Hatta vakum makinesi yetti. Vakum makinesi çiki ser halı hebe. Kış ki top ke, tiri depo kadı ke, halı khılastı be. Vakum makinesi av tiri be ve ava pıntı. Tabi deterjana pis. Varadı ke şuştuna halı zıvra derdi kevet teve sıkma makinesi. Sıkma makinesi de tek guvuşandın dikeve fırını. Fırını da cihaz eğer. Tek şebeki fırını da dımine sıbetten ettin deri fırını verdikin halı zahabune
temiz bune, dadış kontrolü derbastı ben. Beri eğer 6-7 meri dixebitin sıvı hatta evare wan 7-8 meryala 7-5 metre kare ya düşüştün ya ne düşüştün. Ve makinehat şoğul zede bu. Çima zede bu? Taybetiya ve makine ya dest düştün eva qel nabeyek. Aynı 7-8 meriye ki 7-2 metre kare haliçe düşüştün. 4 saatte da 7-8 metre kare hali düşün. Eğer şoğul zede be ser 1000 metreydi. Yani her tişti ayarlı işlem derbastı paketlenmiştir ve ambalajlanmıştır ve servis adıkın mal beladıkın. Abi o kadın istemedi mi? Hadi görüşürüz. Arkadaş. Şimdi araç çıktı falan muhabbeti var değil mi? Tabii. Gidiyor. Son değerli müşterilerin almayı götürmeye gidiyor.